Dengek rabû ji Wanê ew qêrîna azadiyê. Li Botanê can feda kir, rindik barî dil şewitî. Li Botanê can feda kir, rindik barî dil şewitî. Sosin bûka Kurdistan, sosin hevala Ocalan. Navê min Nûdem Serêkaniyê ye. Serêkaniyê min 2020 ez tevlî bûm. Sedema tevlîbûna min ji bo serokatî şehîda bû û birayê min şehîd û bo ev bajarê çû û Serêkaniyê bû. Yanî herî tiştê zêde hişt ez bandor bim tevlî bim bo yanî derketina me ji bajarê me. Yanî bi êş bû ji bo was tevlî bû. Ana tiştê em dibînin yanî Serêkaniyê nema wek berê ye yanî dewleta da Tirk ketêne yanî yanî ana jinê li wê derê manin yanî ne heqê wan ne mafê wan heye yanî her tim bin zilmiyê de ne yanî yanî hemû çi tê ber wan tiştê bêexlaqî bi ev jinana dikin bi ev yanî keçikê wan dikin ne ne wek berê ye rastî jî yanî dema tu wara nûça dineri tu neri çi serê jinê tê yanî rastî jî însan pê dişe yanî Him erê di bajarê xwe de nin jî bes yanî dewletek tê de yanî nikan ne heriyeta xwe herin werin ne biştexilin bi eynê zimanê xwe yanî her qas zilmî ser jinê dike. Wek me jin wek şervanek YPJ'ê em sozekê din em ê xwe bêtir te gavek pêştir bavêjin dema em wan dibînin çawa Di vê êşê de ne û bin zilma dijmin de ne yanî merov bêtir pê dixwaze pêş xîne bo me yanî em bajarê wan car de dîsa bajarê xwe vegerînin em wan ji bin vê zilmê derxînin yanî jinê li wê derê ew xwe bibe ji bin seytara ev dijmin derkeve bibe xwedî îrade xwedî cesaret xwe bi xwe xwe birê bibe yanî kanibe mafê xwe ew bi xwe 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 bistîne yanî mihtacî ti kesî nebe ew bi xwe kanibe rake silah. Qarşî ev dijmin bisekine, şer bike. Mesela heval Roşîn, mesela hûn ala di xeta cebhê de ne. Navê min Uda Serê Kaniyê ye. Ez ji bajarê Serê Kaniyê me. Ez li bajarê Til Temir tevlî bûm 2020. Miletê Efrînê û Girê Spî û Serê Kaniyê ji bîr rakiriye. Em ew her tim dilê me de ne. Jinên ku li ew bajarê bindest mane û em ê wan azad jî bikin û em ê wan ji wir derxin jî û em ê tevahî Kurda û Ereba û Siryana jî em ê bên veger her kes yanî vegerin bajarê xwe. Ez û xwişka xwe mevdûr tevlî bûn 2020 piştî şerê Serê Kaniyê em li Til Temir tevlî bûn ez û xwişka xwe. Yanî em her du wek kesayet yanî em tevlî bûn ku bo em em bibin xwedî îrade, xwedî cesaret, em bibin jinek ku em dawa mafê xwe bikin. Em kanibin dojê dijminê xwe bisekinin. Yanî heya ku mere li malê bî yanî mere nikane Zêde bi xwedî îrade, xwedî cesaret. Yanî em tevlî bûn. Piştî em tevlî refê YPJ'ê bûn ez û xwişka xwe. Yanî em bûn xwedî îrade, xwedî cesaret. Yanî em man ka mafê xwe jî bistînin û mafê hemû jina jî ê ku di bin koletiyê û zilmiyê de ne jî em mafê wan jî bistînin. Rast e ez û xwişka xwe bevdûr tevlî bûn ema em wek hevalê hevdû ne. Yanî em wek xwişk nêzî hevdû nabin. Ji ber ku em hevalê hevdû ne. Û yanî em hevdû nefsa derbasî nefsa xeta cebhê jî dibin. Yanî em kêleka hevdû wek Hevaltî yên ne inu xwişka min û sparasnayê dikim inu mesela ez silah ji bo wê rakiriye û sparasnayê tenê bikim yanî ew ji wek hemû hevalan e. Yanî aneka ev rêxistin yanî ev rêxistin ava bû yanî her jinek yanî ji bajarekî hatiye. Yanî berî ev şoreş ava bibe yanî me jin hevdû xweşik nas nedikirin. Yanî piştî seroketî ev şoreşa jinê ava kir Yanî tevahî jin hevdû nas kirin. Yê ku hevdû nas nedikirin jî hevdû nas kirin. Bo çarê Nîsanê jî salvegera YPJ'ê ye û rojbûna serokê Kurda ye û tevahî milet yanî em bi rastî jî yanî pir girîng ji me re. Yanî xasen em wek jin pir girîng e ev rojek pir girîng ji me re. Yanî ev salvegera YPJ'ê ez tevahî jinê cîhanê pîroz dikim. Navê min Buhar Bahoz ji bajarê Serê Kaniyê min. Dema bajarê Serê Kaniyê ket dest de wê demê ez tevlî bûm. Berî ez tevlî bibim destpêkê heval Nûdem û heval Nûda tevlî bûn. Nefsa demê de keçê apê min in. Bandoriyek li ser min hat çêkirin wê demê yanî ez tesîr bûm ku tiştê ew dikin ez jî karim bikim. Yanî min jî rakir sileh min got ez ê jî bibim xwedî cesaret, xwedî îrade ji bona vê jinê yanî dema ez tevlî bûm min nas kir ewqasî jin zilmê zilim xwarî yanî mafê jinê jê stendinin. Wê demê min nas kir ino ez jî dikarim yanî ji heqê min ku ez mafê jinê bistînim yanî wan bikin xwedî cesaret. Bi xwe nav malbatê de em her çar jin tevlî bûn. Yanî bi xwe dema ez tevlî bûm ez ne tena xwe yanî bi xwe min xwişka xwe bi xwe re tevlî kir. Yanî em her du tevlî nav refê YPJ'ê bûn ji bo vê azadiyê ku em hîn bêtir pêş kevin, hîn bêtir em xwe nas bikin, em jinek in xwedî ça, xwedî cesaret bin, yanî xwedî îrade, xwedî fikir bin. Dema em tevlî bûn rastî jî hinek fikrê serokatî pir bandoriyek li ser me hat çêkirin. Me hîn bêtir xwe nas kir. Me him me xwe nas kir û me jina jinê derdora xwe jî nas kir. Ça jiyan dikin, ça mafê jinê hatibû stendin jê. Yanî me hîn bêtir ev mijar me nas kirin. Bi xwe dema em tevlî bûn malbatê jî pişt da me, destek da me. Yanî wek daxwaziya me ji hemû jinar yanî werin zaten daxwaziya me yek e em hêza xwe meztir bikin û ji bo jinên hemû cîhanê yanî him nebên ereb in, suryan in, kurd in, aşûr in yanî daxwaziya me yek e hemû tevlî bibin û em jinên derdora xwe biparêzin. Ji ber ku îro em xwedî yek nasnameyê ne. Yanî em wexta xwe çi derbas dikin meselen heval derdikevin meselen keşfa xwe dikin. Navê min Eylûl Serê Kaniyê ye, ez ji bajarê Serê Kaniyê me. Piştî ku dema Serê Kaniyê ket dest de werê ez tevlî bûmê. 2021 bû ez tevlî bûmê, min tevlîbûna min bû. Hedef û armancê min î tevlîbûna min jî ji bona Ez jî bibim xwedî fikir û felsefeya Rêber Apo û li ser xeta azadiya jinê bimeşim û çi bajarê me nî ko ketî dest de jî ji bo wê jî ez tevlî bûmêm him Serê Kaniyê, Girê Spî, Efrînê. Rastî jî anekê ana dijmin meselen siyasetek pir mezin li ser me dimeşîne, li ser me hemû jinan. Meselen dijmin dihêle ko em meselen dixwaze ko em. Mesela em xwedî li çanda xwe dernekevin, em dûrî zimanê xwe kevin. Mesela dixwaze ku em xwedî mesela bibin mesela kole, naxwaze ku mesela em jî wek jinekê bibin xwedî fikir û felsefeya Rêber Apo. Mesela dijmin dijî ev tiştê hanê disekinin. Mesela dijmin naxwaze ku jin jî bibe xwedî mesela her tişt. Ji bo wê jî ez ji bo wê jî em dibêjin her jinek di cîhanê de bera bibe xwedî fikir û felsefeya Rêber Apo û li ser xeta azadiya jinê bimeşe. YPJ tune baya rastî jî em ê tune banana. Mesen dewleta Tirk mesen naxwaze ku jin ew jî bibe xwedî fikir û felsefeya Rêber Apo. Mesen dixwaze jin her tim kole be, naxwaze jin jî mesen gavekê pir mezin pêş de bavêje. Mesen her diçe dixwaze jin di bin koletiyê de be û zilmê û zordariyê de be. Mesen ne hew em jinê kurd, mesen em cihê xwe di nava refên YPJ'ê de digirin. Tiştê hanê jî gelek hêviya di min de çêdike, mesen em ji her netewê jin tê de hene, Gelek jin tê de hene. Mesela her netewek jî di nav me de cuda ye, her zimanek jî cuda yê hev e. Ji bo wê jî mesela baweriya me heye ê hêviyek pir mezin di me de çêbibe bê avakirin. Ku em ê karibin tiştekî pir mezin di vê şoreşê hanê de ava bikin. YPJ hişt ku îro gelek jin ji bo yek armancê şer bikin ew jî azadî ye. Ji bo çarê Nîsanê rojbûna Rêbertî ye. Hem jî damezrandina YPJ'ê ye. Destpêkê ji bo çarê Nîsanê ez rojbûna Rêbertî pîroz dikim û li malbata Rêbertî pîroz dikim û li hemû jinên cîhanê pîroz dikim ev roja û em dibêjin şala sala ku bê Rêbertî di nava me de be û em bi hev re ev roja hanê pîroz bikin. Ev îro roj hêja ye ku hemû jin jî werin tevlî bivênê ji bo ku em karibin rêberê xwe biparêzin. Lê serok. Jiyan nabe bê serok jiyan nabe Jin jiyan azadî Jin jiyan azadî Jin jiyan azadî.